Baskên çivîka piçûk şiloplo bûbûn. Loma jî nikarbû bifire û xwe avête ber pencereyê. Bi nikulê xwe perikên xwe tev dida da ku ziwa bibe. Li derdora xwe nêrî baran mîna devê cêr dibare. Çivîkê got, ev baran ji ku de derket? Ez negihîştim hêlîna xwe jî, gelo çêlikên min jî şil bûne an na. Bi tirs li dora xwe nihêrt. Wala ev der ne pir bi ewle ye. Ji ber ku pisîkekî hêdî hêdî ber bû wê çivîkê ve dihat. Pisîkê zanibû ev çivîk şil bûye û nikare bifire. Çivîk gelek tirsiya. Ne ji bo xwe ha, ji bo çîçikên xwe ditirsiya. Heke tiştek bê serê wê, wê kî xwarinê bide çêlikên wê? Gulê pencereyê vekir û rahişt çivîkê anî hundir. Çivîk ji talûkeyê xilas kir. Erê, çivîkê ji talûkeyê xilas kiribû lê talûkeyekî din li pêşiya wê çivîkê hebû. Diya wê jê re gotibû, berî her tiştê tu xwe ji mirovan biparêze. Mirov ji bo me talûke ne. Wê jî ji çîçikên xwe re wisa gotibû. Hewl da ku xilas bibe. Lê gulê ew zeft kiribû, çivîk nikaribû bireve. Gulê bangî diya xwe kir, dayê li ber pencereyê çivîkek hebû, şil bûye û nikare bifire. Diya wê hat cem wê û jê re got, Gulê can, bi destmalekî wê hêdî hêdî ziwa bike, guneh e, bila tiştek pê nebe baş e. Ez gelek ji çivîkan hez dikim dayê can, nahêlim ku tu zirarekî pê bibe. Gulê çivîka delal bi destmalê hêdî ka ziwa kir. Lê çivîkê çawa ku derfet dît, hema reviya û xwe da ber dolaba pirtûkan. Gulê hewl da ku dîsa çivîkê bigire. Diya Gulê jê re got, bihêle keça min, bihêle bila li wê derê be. Çivîkê heta ku baranê vekir li ser dolabê ma. Gelek tirsiya bû. Lê dema ku Gulê li derve tîrêjên rojê dît, hema çû derê pencereyê vekir û çivîka me hema hat û firiya derve. Gulê zanibû ku divê însan zirar nedin ajalan. Ajal jî canê wan heye û perçeyek ji xwezayê ne. Gulê gelek ji ajalan hez dikir. Piştî ku çivîk firiya, Gulê jî rakir kaxiz û boyaxên xwe dest bi çêkirina wêneyekê çivîkê kir. Çivîk jî li hember pencereyê difiriya û spasiyê xwe ji Gulê re dişand. Dikir çîke çîk.